Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Xoşku birayê birûmet, ez îro ji we re bi çend gotina behsa têkiliyê me ê Musulmanan bi ehlê kitap re. Li ser sosyal medya civakê her wisa di realê de kesê fîtnebaz fîtnekar, kesê dek û dolabê genî dixwaze li serê Musulmanan bigerîne, Musulmanan ji dîn û diyaneta wan dûr bixîne. Hinek ayetên Qur'anê yên derbarê şer û cengê da her wekî her wextî Xwedê Teala ferman li Musulmana kiribe hema we Musulmanekî hema we nemusulmanekî li ku dî bigirin bikujin bê serê wan jêkin wisa fîtnekariyê dikin ku her wekî İslamê emir dayî ku hema kesî ku ne Musulman bi tevay bikujin. Ji ber vê yekê me xwest em çend deqa li ser vê mijarê bisekirin. Bala xwe bidin gelê kesê bawermend. Xwedê Teala di Qur'anê da fermana wî ew e heta kesê şerê we neke hûn şerê wan nake. Her wisa gotina qatilû fî sebîlillahî wê ayetê divê bikujin. Yani wê ayetê jî şaş mane dikin. Qatilû ne ku mana bikujin, şer bikin. Yani kesê şerê me rake mercû şerê wî dikin. Ji ber wî dixwazim bibêjim ku li sosyal medya civakî gelek însanê fîtnebaz hene, ayeta dixwîne, hadîsa dixwîne, kesê ku erebî dizane o dixwaze serê milletê Müslüman tevlihev ke ji xwe Müslüman ji bi piranî bîr û baweriyê wan li ser İslamê kêmin, zanîna wan kêmin, îmana wan qelsin. Aha divê İslam avayê hema divê bikuj û seriya jêke ji wan bawer dike û bi piranî hem ji dînê xwe dûr dikeve û her wisa dunya wan ter axiret jî perişan dik. Ahireta wan jî perişan dike. Xwedê Teala di Qur'anê da gelek ciya behsa têkiliyê me û ehlê kitap kiriye. Mücadela me bi ehlê kitap ra tenê mücadela me ya îmanê. Em li ser meselê îmanî dikarin wara mücadele bikin. Kesî ku şerê me neke, kesî ku êrişê me neke, kesî ku êrişî dînê me neke, ew şerê me neke tu carî Xwedê Teala rê nadim em şerê wan bike. Gava mücadele me insanî normalî em bikin wan ra em tenê di mesele îmanê da wan ra mücadele dikin. Xwedê Teala di Sûrê Ankebut ayeta 46 da dibêje Bismillahirrahmanirrahim ve la tucadilu ehlel kitabi illa billeti hiye ehsen. Teşta herî qenc û baş nebûn bu şeklî ji qencî û başî pêk ve ji qencî û başiyê pêk ben hûn mücadele bi ehlê kitap ra nekin. Gava hûn ehlê kitap ra mücadele dikin, münaqişe dikin, ser tiştekî cîdalê dikin, devjeniya dikin, divê münaqişa weya bi wan ra münaqişekî herî qenc û baş be li ser hîm û esas û uslûb û exlaqekî qenc û baş hûn bara mücadele bikin ku hûn karin we bidin qanihkirinê. İllellezîne zalemû. Ji xêrî kesî ku zulmê li we dike. Kesî ku illellezîne zalemû minhum. Kesî ku zulmê li we dike hûn nikarin mücadele baş wan ra bike. Ew çawa zulmê li we dike? Divê hûn jî heman bersiva wê zulmê bide. Kesê wer malê te bive, milkê bive, talanan te bike, te bikuje, erzû eyalê te talan biku bihere, tu nikar bê wele Xwedê Teala gotiye bi ehlê kitap ra mücadeleka bi qencî û başî bike. Tu jî heman bi heman şêweyê bersîv dide lê tu zulmê neke. Ve qûlû ji wan ra bibêje ehlê kitap ra amenna billezî unzile ileyna ve unzile ileykum ve ilahuna ve ilahukum vahidun ve nahnu lehu muslimun. Divê Xwedê Teala ji me re divê gelê Müslümanan ji wan ra bibêje ehlê kitap ra ew îmanê ew Rebbê ku ew Xwedayê ku em bi vê kitêba ji me re daxistî û kitêba ji we re daxistî me bawerî îman bi wî îlahê anî hatî. Me îman bi wê Rebbê anî hatî. İlahê me û îlahê we yek e. Lewra ew îlahê ku İsa şandî, ew îlahê ku Musa kirî pêxember, ew îlahê ku Zebûr û Tewrat û İncîl şandî, her wisa wî Xwedayê Qur'an jî şandî. Em bi wî bawerin. Di vir de Xwedê Teala divê bi wan ra di mesela îmanê da, di mesela baweriyê da wara mücadele bike. Ve nahnu lehu muslimun bibêjin em teslîmê Xwedê Teala bûne. Te fêm kir? Ji ber wê Xwedê Teala dibêje mesela di sosyal medya civakî de dibêje tê gotin gelek kesê em ê fitnebaz dibêjin navê ku kesê Müslüman cem kafira bixebdin, navê kesê Müslüman her nav welatê kafira, navê kesê Müslüman zam çi bike falan li hev dirêj dike
و her wekî bixwazin Müslümana li dijî alimê wan ulemayê wan em bê serî rakin ku gotina alim û ulema li ceman derbas nebe kesê ku dawa pêşengiya vî dînê hanê dike. Xwedê Teala di Sûreyê Maîde ayeta 5 da dibêje ve te'amul lezîne utul kitâbe hillul lekum ve te'amukum hillul lehum. Divê xwarina ehlê kitap ji we re helal e û xwarina we jî ji we re helal e. Ve te'amul lezîne utul kitap. Xwarina wan kesî ku kitêb ji wan re têdin. Ehlê kitabê, ehlê em bê dîn û diyanetê. Her wisa em bivêjî xwarina we jî ve te'amukum hillul lehum û xwarina we jî we re helal e. Gava xwarina ehlê kitap ji me re helal be. Em nerin malê ehlê kitap, em nevî cîranê wan, em neçin bawan, em neçin welatê wan. Ça xwarina ji me re helal dibe? Hinek derketin li vê sosyal medya civakî divê nava ku tu em bê te agirê ehlê kitap te agirê kesê ne Müslüman dî gerek tu eqwa jê dûr bisekinin. Oviya jî di xelkê re dibêjin, bi navê dîn dibêjin, bi navê diyanetê dibêjin, divê ne durist Müslüman her welatê ne Müslüman, Müslüman cem kafira bixebite. Belkî Xwedê Teala dibêje xwarina wan ji we re helal e. Gava tu her bixebite karekî bike bi em bivê bi li gora ku şert û mercî ku te pê re çêkirî û li gora em bivê peymana ku xebatê karê ji te tê xwastî tu karê xwe de xiyanetê bike ew jî ücreta te bide em bibêjin perê maaşê te bide te şima heram be. Ji ber vê yekê gelî Müslümana divê hûn ji wan kesana dûr bisekinin. Vana kesê çi ne? Xwedê Teala van kesana kesê fitne bazin, kesê em bivêjin deku dolabı genişe dikin, tenê mücadele vana ew ku insana ji dîn û diyanetê dûr bikin. Bala xwe bidê ê me Müslüman îro li welatekî Müslümana li dünyayê dewleteka bi navê İslamê hebe şeriatê de hatibe tetbîqkirinê û temsîlkariya Müslümana bike tunê. û tu carî jî Müslüman şerê ehlê kufrê nake. Ana şeherê şerê ê ku ehlê kitabin em bê ateîstin, em bivê mulhidin, müşrikin ewana şerê Müslümanan dike. Yani em bivê Amerîkayê, Rusyayê, welatê Ewropayê rojhilata navê şima bicî bûne ewana şerê Müslümana dikin. Her wisa dewletê Müslümana gid bin îstimara wan dayê, gid bin destê wan dayê. Tu welatekî xelkê wan Müslüman iqtidara wan nene ku em bivê hepêmana Amerîka nebe. Amerîka îro pif bike tamamê wela pirin welatê Ereba, tamamê welatê Ereba kursiyê wan text û payê wan ser û binê hev dibe. Her wisa Rusya jî wisayê. û dewletê ku xelkê wan Müslüman e tamamê serok û serwerê wan, tamamê desthilatdariyê wan girêdayê Xerbê ne. Evana hem bi wan şerê Müslümana dike, yani welatê ku xelkê wan Müslüman e dewleta wan bi xwe şerê Müslümana dike, bi xwe şerê milletê xwe dike. Ew jî li ser mecû mentalîta Avrupa şer dike. Lewre navê Ehmeda, Muhammeda, Alî welî ama mecûyê Avrupayê û naxwaze nahê li Müslümanek serê xwe rake. Îro xelk divê milletê me bi nezanî dibêje divê Müslüman İslamê najî. İslama rast û durust, İslama rast û durust, İslama Qur'anê ye. Te fêm kir? İslama rast û durust, İslama Qur'anê ye. Ev Qur'an e. İslama rast û durust. Ev Qur'an ne tê çi manayê? Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam ev Qur'anê hanê jiyayê tetbîq kiriye. Îro Müslümanê herî baş derkeve, îro Müslümanê herî baş derkeve bêje ez İslama ku Muhammed aleyhissalatu vesselam jiyayê ka çawa jiyayê edixwazim wisa bijîm. Ew ji riyawê Qur'an e. Ewil ew insana ji alî dewletê ku xelkê wan Müslüman e bê îstisna wî terorîst elan dike. Wî taxî baxî asî elan dike. O paşê Avrupa dike, paşê Amerîka dike û ji bo tunekirina wan hemû tişta dike. Ji ber wî ê me em şerê kesî nakin. Gelê Müslümana ney dek û dolabê fitne û fesadiya van kesê ku piştekî Erebî dizanin kitêb û Qur'an kirin dezê xwe sivê heta êvarê şerê dîn û diyanet û xweda û pêxember û muqeddesatê me dike. Kesê Müslüman bin, ehl îmanê bin, ji alim û ulemayê xwe xwedî derkevin, li Müslümana xwedî derkevin, va dünya halîna hemir vî dunê nava xwedî tiştekî qeneka axireta te ji destê te nere.
Tefhem kir. Bırak ahiret dese denare. Emme mücadele me, tekoşina me, qesedane me, gal me, nej bo xatir ki em dünyayı bebe xadi mal u mülke ki. Helbet gava jdesi me var emin nesibi xoş dünyayı bigin bixun. Lara dünya ne tane dünya em bevejin ehli küfrü delaleti. Ev dünya xadi Teala bo me çekiri. Xadi Teala tamam teşi dünya de bo me müsaxir kiri. Kiri hizmeta me emece istifade bikin. Li de mesela de salatdari de hizu kuvveti da tişik deste me da tünüm. Teni rica me, dehaleta me, şerri me, pevşuna me, mücadele me, tekoşina me, gıyretu, embivi kedu emega me, imana vecdesi ve ney gertini. Ev dünya jixwa çuye. Hu nikar ve dünya befteşteki. Ev kesi xuymuş, kesi zalim, kesi zordar, tamamı hebuna devleti, hebuna iktidar ev dukhun. Tu mahrumu fakiru perişan ve dünyanına. Qane ahireta tecdesi tener. Em li bendêne ku ahireta tecdesi tener. Li vê dünya hani tüccarı adalet nay dünya. Adaleta ku Hazreti Muhammed ani hat Peygamber Aleyhisselatü Xwedê Teala Peygamber aşan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam li dünyayı da tetbik kirini tüccarı adaleta nay dünya. Li tu bizanı be ahireteki heye mahkeme kubra heye Xwedê Teala em bibê Xwedê Teala hem müftiye, hem qaziye, hem hakeme, her tiş destê wî de di wê mahkemê da her tiş bi edaletê pê hukm kirinê. Qanekanê li vê dünya hani heqê te mafê te hatî xwarinê, zulm te hatî kirinê, ahiretê wenda neke roja qiyametê tê destê tê bi qirika kesê zalim û zordar bike wê heqê te yek bi yek weristandinê. Em li tekoşîna viya dane ku hûn ahireta xwe wenda nekin.